Ji bernama Newa dema bi xêr temaşevanên hêja. Hêvî dikîm hemû baş bin, başbûna we bi rastî jî hê dilê me kêfxweş bikin em ê başbûna we baş bibin. Îro jî me bernameyeke rengî ji bo we amade kirî. Wek her pêşîm îro jî bi awayek zindî li ser ekranê me muzîk em li pêşberî we ne. Mêvaneke min îro gelek hêja hunermendekî jin, endamekî komeke nû ew jî komeke ku bi salan in ne çemî de xebatê xwe berdewam dike. Endamek wê komê îro mêvanê me ye. Lê berî ez dixwazim hûn jî karin bi riya telefonê tevlî bernama me bin û karin daxwazên xwe, nerînên xwe îro ji me bikin. Em ê li benda telefonê we bin. Ez dixwazim niha bernama xwe bi klîbek Koma Tal ya Sazî û Seher vekim. Berî hûn û Koma Tal Sazî û Seher bi hev re ne. Belê temaşevanên hêja me bi hev re Koma Ta, Sazî û Seher bi hev re temaşe kir. Wek em di serê bernama xwe de got, îro mêvanekê min e jin, hunermendekî hêja bi dengê xwe yê xweş, endamek Koma Sîwan Sultan Kotluk li mereyê berê Sultan. Tu bi xêr hatî. Kerem ke. Xêr hatî. Serîna xêr e. Kerem ke. Tu çawa yî tu baş î? Carekî dî tu bi xêr hatî bernama newa û berhema xwe ye nû û îro tevlî bernameyê bûn em dibêjin ser xêrê bî berhema we. Savî nav xêrê de. Em jî bi Qedkirina wan kêfxweş bûn ku em ê mêvanê xwe kir. Rewşa wê baş e? Gelek spas em baş in. Bi rastî jî me dixwest endamên komê tevî tevlî bernameyê bikin lê ji ber ku ew bi xwe welat dimînin tu li vir bûyî. Li ser navê komê wisa me xwest ku em te bînin û vî berhemê bidin nasandin. Li ser navê we tê ji xwe berhemê ser baxivê. Min jî dixwest yani heval yani hevalê komê li vir ban bi hev re ban ji ber ku hevala wisa ew kir ku wext tune em gazî komê bikin. Heta carekê dî hêviya me ew belê. Em ê ser hinkî berhemê baxivin, ser xebatên te jî baxivin. Wisa em destpêkê bi stranekê bernama xwe vekin, dû re em berdewam bikin. Kerem ke. Şola o Mecnun zava kir, Mecnun zava. Saeta te xweş. Spas. Stranekî gelerî bawer dikim wisa. Alî Botanê bêhna Botanê jê tê yanî. Erê wisa. Em hênekî ser strana biaxivin ji xwe bawer dikim stranê du tevahî di berhemê de hemû hem gelerî hem alî Botanê wisa wisa we berhev kirine. Em ê pêşî hûn hinekî dixwazin ser komê biaxivin, komê bide naskirin, du re hinekî xwe û du re em ê ser berhemê jî biaxivin kerem kê. Belê. Ez bi xwe ji xwe Colemêrgê me. Belê ser çawa. Not û sisiyan de em hatin Edenê. Belê. Ji ber ku wê demê însanan gund hatin şewitandin mecbûrî bûn koçber bûn hatin Edenê. Belê gelek rast. Wî çaxî wî çaxî de heyan ha Mûsa jiyana xwe me li ew kê berdewam dikir li Edenê. Belê. Ev demek kine jî ez hatim Ewropa li wir im. Tu li vir êdî jiyan dikî. Peki weke komê we kengî dest pê kir, çend kesa pêk tê û xebatên niha bawer dikim li saziyê li Neçemê li Edenê berdewam dike. Dixwazim hinekî tu komê jî bide naskirin. Komê ev demek dirêj ev kom hatiye avakirinê. Berê koma Sîvan li ser navê koma Mazlûman xebatê xwe dikirin. Ji bo sedemeke ew hebû me navê komê guheran. Me kirin koma Sîwan. 4 sale, 4-5 sale li ser navê koma Sîwan em xebatê xwe Hûn çend kes in û yanî çend solîst in û Serî de em enstrümankî heye tê çar kes bûn, pênc kes bûn di komê de. Ji ber ku kom bela bû em du kes man. Paşê hevalek din kemalîst ew jî tevlî me bû. Em niha di komê de sê kes in. Belê. Lê belê ev piştî ez hatim Ewropa yanî ez hîn nizanim ez di komê de me ji komê derketime ji ber ku Hinekî mesafe ket navê. Mesafe ket navê erê bi ew ke ez ji komê derneketim ber ku derfet tune em bi hev re xebata bikin û proja bi hev re ew bikin. Ji bo wê Yani dema pêşê me ew derfet hebe dîsa hûn ê xebata xwe berdewam bikin. Mesela niha bêjin konserek ku derfetê min hebin ez herim Tirkiyê ji ber ku ez qedexe li ser herim nikarim herim. Erê ew ba em dîsa me dikarî xebatê xwe bi hev re bikin li ser ku mesela proje em bi hev re ew bikin. Lê belê ez ji ber ku ez nikarim herim mesela bêjin wexta derfet hebe dîsa jî bi komê re em dikarin bixebitin. Yani ew kom niha li Edenê di nav saziya me ya Neçêmê de xebatê xwe berdewam dike. Tu jî niha li virî hem xebatê xwe dike eger ku derfet hebe ji xwe te wek komê jî hûn ê berdewam bikin yani bi vî rengî. Erê yani derfet hebe dîsa jî em bi hev re ne ama wisa tê xuyanî ji ber ku derfet ew nabe yani ku her proje em bi hev re bixebitin. Belê rast. An konserek be, mijin bernamek be bi hev re ama proje em ez bawer nakim em bi hev re bikarin. Ji ber tu ji ber derfet hate bêjî rast e. Niha dixwazim hinekî te jî çawa dest bi karê çanda hunerî kir, muzîkê te li ku dest pê kir? Yani tesîrek çawa ser te çêbû te wisa dest pê kir? Ez jî her wek jinek kurd. Belê. Min jî êş kişand. Yani. Em ê ser wan jî biaxivin ji ber ku rastî jî rola jinê û tengasiya ku jinê di nav çanda hunerê de di nav civaka me de Erê rast e. ew jî bi serê xwe mijareke yanî. Destpêkirina me a herî ewilî yanî wexta em bêjin hanê însanek wexta ji dayik dibe nabe ez ê wî karî bikim wisa bikim. Am jî tiştek wisa çêbû ez bawer im 97 bû 98 bû wî çaxî hîn zar bûm em diçûn partiyê û asik rev hebû. Em jî zar bûn yani nediştin em bikevin greva birçîbûnê bes digot bila zarin cem me bin. Ji me wisa ji xwe re stran digotin. Ez û du sê hevalê xwe bûn me wisa ji dayikan re me stran digotin. Heval Bülent Turan ez niha li vir jî silavê xwe jê re dişînim. Nayê bîra wê ez bawer im çünkü demeke pir dirêj e. Wisa hat mêze kir got hûn ji kî ne ku rûdinin me jî cihê xwe got me got xêr e çi ye? Got dengê we xweş e hûn dixwazin hûn bibin hunermend ji ber ku em piçûk bûn wisa ew me re eleqedar bû. Me jî got erê em dixwazin çima em naxwazin. Me ji malbata xwe re me pirsî me got tiştek wisa heye hevala got wer belkî me jî li ser partî bû qata ser wî de bû. Em çûn me xeber da got işte xebatê me wisa ne nota ne ew ve wisa dengê we ew bikin eğitim bidin. Te wisa dest pê kir. Me jî wisa dest pê kir û û ji ber ku wî çaxî zar bûm hanê min nedikarî ez xwe îfade bikim ez vê tiştê dixwazim ez ê bikim ji ber ku emrê min piçûk bû. Belê rast e. Ew kirin yanî ez astengî danîn pêşiya me wisa demeke pir dirêj me wisa navber da yanî ez bêjim salekî me wisa dest pê kir bi xebatê ewka zarok qora zaroka ji piştî wê me demeke pir dirêj em bêjim 5-6 sala wisa Te navber da te careke navber da erê ji heya piştî em bêjin emrê min temam bû êdî min karî ez bi xwe biryara bidim. Malbatê jî mêze kir ku ew hîn ew eşq hîç dilê min derneket. Yanî dizanî ku ez ji karê muzîkê hez dikim û dixwazim ku karê hunerê bikim. Wî çaxê dî min ez dîsa çûm neçemê û me dest bi xebata kir. Komê dest pê kir. Na pêşikê ew hebû ev Koroyek hebû. Belê. Koro bû. Em cara yanî wexta çûm em ketin nav koroyê. Belê. Kora me kemî hebû. Piştî koroyê ez ketim nav koma mazlûman. Bi koma mazlûman me xebat kir û piştî wê jî wisa berdewam kir. Nav malbatê de hebû kes yanî wisa kê ku stran digotin ji xeynî te? Dengê bavê min rehmeta Xwedê lê rehma Xwedê lê bî yanî dengê wî pir pir xweş bû. Li dengê te li dengê wî hatî naxwe. Na ne qasî dengê wî ez bawer im. Yanî ez emîn im yanî ku dengê min ne ew qas deng qasê dengê bavê min nexweş e. Di nav malbatê dengê bavê min pir xweş bû. Birayê min digotin wisa ji xwe re saz lê dixistin digotin. Ama kesekî wisa bi dest ew karê hunerê nekir wisa bi xwe bi xwe. Belê min fêm kir. Em niha stranek tê ji berhema te dîsa Kurkodîno ji te guhdar bikin dûre em hinek ser berhemê jî baxin. Kerem ke. Tu sal hejin mikrofona xwe. Ema kurga dina miga şev şeve şeve evrine Lawkê dilan min got sekê mala bavê min e bena Xwedê bicewîne. Wele min got bavê min heye ax li malê ne. Lawkê dilan min got birakê min piçûk e. Nefamîne wele min got dayika min kore ye çi nabîne ax de wer were le tek zarê Ax de wer were oy mal wêranê Ema kurga dîna min go buhar hat. Lawkê dilan got peska kîvî dewsa xwe çûm. Wele min got eşq û evînika min û lawkê dilal bêfayde çûm. Ax de wer were li tek zarê. Ema kurka dîna min ka wezne xweş Em were cemê Lawkê dilan min gotiye takê li heyfa dosta xwe hêlîne Bikeve ber min. Ku gund û cîrana got kî bû kî nebû ez ê bêjim feqiyê mala bavê min bû hat û borî ax dewrek da min ax dewer were ax li tek zarê. Saeta te xweş. Salî spas. Em niha dixwazin hinekî li ser hem strana hem berhemê naveroka berhemê çend strana pêk tê çend strana te xwendin anî komê kê xwendî wek projeyekê min xebitîne stranên gelerî herêma Botanê ne. Ew projeyek çawa hûn fikirîn we çawa wisa biryarek da? Aslında di serîm de her tim hebû min dixwest min digot albûmekî wisa çêkim wisa ew gelerî bê stranê Aliyê Bota. Her tim di serîm de bû ama rojekî min negot ez îro tişta em dest pê bikin. Wek wisa hat serê min û min biryar da min got êdî em tiştêke çêkin yanî berhemek hebe. Belê. Ama ji stranê bota. Wexta mesela em bêjin şahiya dan yan ji wexta mesela te dî miletê me wexta çar heboran cem hevdu îla ya strana dibêjin ya dengbêjiya dibêjin wexta mesela ew stran digotin bala min dikişandin. Yani min digot van strana hene Gerek winda nebin. Gerek winda nebin yani ev tiştekî pir muhim e mesela em bêjin însanê me yaşlî wexta ew dibin mesela emrê wa her diçe ew stran ji wan re winda dibin. Disa min fikirî min biryarek da min got em ser lêkolîn bikin stranê ku mesela di aliyê hunermenda de nehat xwendinê nehatin gotinê ku ber bi windahiyê ve diçin min got em wana kom bikin. Yani ji bilî stranê ku me di albûmê de xwendine jî ez bêjim nêzîkî sed zêde stran. Hema gotina xwe ji bîr nek telefonek me heye em bigirin dû em berdewam bikin. Belê birêz Abdullah Serxetê yê bawer dikim û bi xêr hatin bernamane we. Roj baş. Hûn çawa ne? Sax be spas dikim. Hûn çawa ne? Em jî gelek baş in. Spas dikin. Ger hûn baş bin em ê hê bêtir baştir bibin. Baş sax be Xwedê ji we razî be. Hûn ji Amedê pêtexta dila telefon dikin. Ez Amedê digerim. Ser çavan. Silav û rêz. Ji Amedê ji Gozeliya serê bê digerim. Ser çavan. Silav û rêzê me ji bo we. Ji bo gelê wê derê hemiya. Ji we jî spas dikim. Cevala Siltan kilama we ne di rêzê de. Ez wê kilam kîjan di rêzê de vê kilamê dixwazim ji bo gelê Kurd bi tûma her çar perçeyê Kurdistanê ji Kurdê namûsî û şeref re Kurdê bênamûs, bêşeref, xwefirotî ji bo pere ji wan re naxwazim. Dem baş hadê roja bi xêr. Gelek spas dikin ji bo telefona we bi xêr biçin spas dikin. Dilê gelê me wisa ew bûye divê Kurdê. Bi rastî jî hema demek wisa ye ku ku gerek her kes çi bikeve ser barê xwe wisa bike ji ber ku gelê me. Wisa jî nav me de însanê wisa em bêjin xwe nas nekirî hîn hene ji ber wê gelê me jî wisa bibîne. Yani nav dîrokê ew jî winda bibin bi rastî jî yê ku li ber xwe bide her tim yê navê dîrokê de jiyan bike bi wî rengî bi rastî jî. Te got me nav gelek strana de hilbijart ev stran. Yani te çawa mesela we lêkolîn kir, çawa lêkolîn kir ev stran we çû ji kesan guhdar kirin, we çawa qeyd kirin, we çawa kir? Wala eynî wisa em însanê ku me nas dikir anî ji min bêjin yek însanek em bêjin ji aliyê Botan e an jî ferq nake yanî em bêjin ku dengbêjî pê re hebe. Belê. Me pirs dikir ku dengbêjî pê re hebe mutlaqa stran jî pê re hene yanî cewherek mezin cuda zanê heye. Şartî erê wisa me ew kir. Wala eynî wisa em çûn me hevalê me nas dikirin an jî got ev dengbêj e em diçûn mala wê me siram elik elik û mesela me digot me bihîstî tu dengbêj î erê çend stran bi te re hene ku mesela em bêjin hunermenda hîn nexwande keskî nexwande wan strana ji me re bibêje. Hevalek heye ew jî ji me aliyê bota Kerîm Özdemir vir silavê xwe ji wî re jî dişînin bi taybet. Stranê albûmê de me xwendî me piranî wê ji wî girtin û ji bilî wan stranan jî me em bêjin nêzîkî 50 stran me ji wî girtin. Li telefonek me dîsa em axaftina me dewam bikin. Alo tu bi xêr hatî Sîdar. Bi dengê min dibîsî? Ji kampa Mexmûrê ji Alo. Alo. Tu bi xêr hatî bernama Newa Sîdar. Tu çawa yî? Tu dengê min bîst tu çend salî telefon dikî tu çend salî? Em gelek spas dikin ji bo telefona te dengê te pir kêm tê gelek spas dikin ji bo telefona te. Silav û rêz ji bo Qempa Mexmûrê ji bo gelê me yê wir jî gelek spas dikin. Te got wan wisa te hûn geriyan wan stran wisa qeyd kirin? Erê me wan wisa ew stran me ji hevalan ji gelê xwe me kom kirin û berî du sala jî ez çûbûm Colemêrgê. Belê. Li wan dera jî ez çûm zemanê pir nebû deh roj bûn ma dîsa jî me her însanekî yaşlî min didît min digot ka ji min re stranekê bibêje. Te wisa qeyd dikir? Wisa qeyd dikir. Caran hineka digot na na tu qey dengê me qeyd dike em nabêjin. Min digot na na ez qet deng nakim. Yanî min wisa telefon vedikir wan digot wisa min qeyd dikir. Min got her yekêkê yanî em wisa hani em ew bikin yanî van stranê wisa em berhev bikin bila ji ber ku winda nebin. Bûyî rengî. Ji wan strana jî îşte me çend hebek ji bo albûmê me bijartin. Çend stran di berhema te? Deh stran. Deh stran. Erê. Heft stranê wê ez dibêjim. Sê strana jî heval Fahrî dibêje ji koma me. Belê. Sê stran jî ew dibêje. Wek aranjor bi kî re xebitîn? Aranjor heval Harûn hebû. Harûn Ataman ji koma Rewşen. Ew Abût Studio Silavê xwe ji wê dişînin. Ew gerçekten kedek û ew pir zêde da ji bo albûma me. Me pêşî li ba heval Harûn çêkiribû. Kêmasî hebûn. Me ew li cem Abût Studio me çêkir. Bi xwe eslê xwe tirk e. Ama kedek pir baş da û bi dilxwazî çêkir. Em ji wê re jî spasî xwe dixwazin. Bûyî re min xebitîn. Niha ev strane ku hemû nav berhemê de wek komê hûn hatin cem hev we wisa hilbijartin bawer dikim. Mesela çend stran hebû we çawa biryar dan hûn kîjanê bixwînin? Wala wisa me ew kir yani. Gor dengê we wisa. Stran pir bûn û ew kême jî pir bûn yani seçin em bêjin stran pir zêde bûn. Yani min gor dengê xwe hilbijartin. Pir stran her ne pir pir xweş in ber yani hani hin stran hene te dî li dengê her însanan aye stranê wisa pir xweş in. Ew jî me elandine wisa me gor dengê xwe gor ew kî mesela em bêjin lêk ew be giranî be yek jî em bêjin sivik be wisa me ecibandin. Belê. Em niha strana dorê di bana mizgeftê. Em ji te guhdar bikin. Stranek navê jî cudayê dûr e. Em Banê mizgeftê, mizgeft dizanî. Belê, mizgeft. Erê, banê mizgeftê. Anî. Kam guhdar bikim min meraq kir ev stran wele. Neyse. Em ê em ê Bila ser navberê wê jî em ê biava. navê wê jî bielimin. Belê. Belê. Saet xweş. Stranên berê gotinên wan çiqa wisa kûr in. Wisa balkêş in, giran in. Erê wisa. Mirov niha difikirim, min fikirî wexta em guhdar kirin, min got acaba atmosferek çawa de hatiye nivîsandin? Yanî diyar dikir dibê li ser evînî hatiye Li ser evînî nivîsandin. erê ama wisa çima gotinê wisa mirov çiqas ser bifikire jî niha mirov nikare Wan gotina wisa berhev bîne. Bîne berhev wisa li hev bîne. Ji ber ku yanî stranê berê ez yanî mirov difikire mesela ew stran bi çawa bi çi hestî çêkirine. Rastî jî. Heta îro hatine mesela. Wê ku jiyana rastî ye û wisa hestiyarek gelek bi quwet nav dê ji ber wisa diyar dike yanî rastî jî. Sultan niha nekê dixwazim li ser xebatên te projeyên te yanî tu niha çi xebatê dikê dema pêşiya me de çi xebatên te hene çi projeyên te hene dixwazim hinekî van ser wan biaxivin. Wellahî wexta mirov bi dest bi tiştekî karê hunerî dikir. Belê. Gerek yan mirov hêdî hêdî gav bavêje pêş bihere an jî mirov cihê xwe de rûne. Yani Destê gav gav pêş bihere yani. Gerek mecbûrê erê êdî gav gav em pêş pêş de herin. Ji ber ku satim vira yani heta piçikî alim tim ew ka vira mesela em bêjin sîstema vira. Belê ev jî ev jî atmosferek cuda ye. Pir tiştekî cuda ye tu dizanî tu jî ji ber ku ne demek pir dirêj e tu li vira. Tu jî baş dizanî. İşte hêdî hêdî me got êdî em salek wisa Hanî tam ji ew kê qut nebûbûm hanî em bêjin bername bername diçûm ama wisa proje min nedanibûn pêşiya xwe. Belê. Îca me biryar da min got yanî ez êdî li vir jî êdî wexta ji vir qut bûm mecbûr e li vir jî projeyê min hebin. Yanî mirov li ku derê bi gerek xebat û ew ha germahiya welate bi pêre bi ku karibe xebatê xwe pêş ve bibe. Rast e hinek zehmetî hene lê gerek mirov li ber xwe bide. İşte min jî li vir ew kiriye yanî min got ez ev albûm derket çend klîba bikişînin. Di sê stranê wê mesela Narînkê ew di rê de ez wê naj bixwînim. Mesela wê ew hewce dike ji wê re klîbek bê kişandinê. Û ji bilî wê jî li vir ez Brukselê dimînim Tisanê. Li vir karê huneriyê em bêjin huner Dikarim bêjin yanî nayê xuyan yanî. Heval hene mesela bêjin karê. Pir kêm in wisa ji ber ku. Pir kêm in ji ber ku ew nîne yanî xebatek wisa ew nîne yanî komî an em jî bêjin bi hev re. Me bi hevala re jî xeber da, me wisa biryarek da me komîsyonek ava kira. Komîsyona ji xwe ji ber bin Me Meclisa Jina de me komîsyonek ew ê ava kir. Ya çand û hunerê. Ya çand û hunerê me ava kir. Me wisa proje danîne pêşê xwe. Mesela em bêjin komê zaroka. Yanî du sê du kom hene wisa ema ew têrê nakin. Me xwest em wîna hîn xurttir bikin. Me got em yanî komek jina ava kirin, em koroyek jina em koroya zaroka em ava bikin. Me wisa me got em piçikî pêş bixin. Hinekî dixwaze xebatên gel wisa kom li xebatên wisa li projeyên wisa hene. Ne sadece li ser xwe û ez bi xwe yanî min pêşikê min got gerek yanî ez bi xwe tenê li vir min jî tişt ez nikarim bi tenê tiştekî pêş bixim. Wisa ew önerî de hevala hevalan jî wisa ew kir yanî baş dît û me wisa biryar stand. Erê yanî îro pê de em ê wisa xebatê xwe li vir xurt bikin xebatê çand û hunerê. Belê em serkeftin dixwazin ji bo te ji we xebatên komunal hemû yê meclîsê me xebatên gelek baş e bi rastî jî ji ber ku li Ewropa wekî tu zanî delfet pir kêm in lê mirov gerek wan ciwanên me di nav çand û hunerê de hîn bike û em wan biparêzin yanî ew jî mîsyoneke gelekî mezin e ji bo me em dibê Karê me yê herî mezin ev e. Niha bîzna te ji misade te stranekê bixwîne. Direm berdewam bikin. Dost û hevalê xwe dûr e. Ne şev şev e, ne roj roj e, wext derbas nabe. Penaber im ez penaber bê cih û war im. Ne şev şev e, ne roj roj e, wext derbas nabe. Penaber im ez penaber bê cih û war im. Bihara min bû zivistan bê dost û yar im. Halê min ne tu hal e nikarim werim. Halê min ne tu hal e nikarim werim. Xerîbî zor e dayê xerîbî zor e. Xerîbî zor e dayê xerîbî zor e. Mirov ji hezkirinê xwe dûr e. Mirov ji dost û hevalê xwe dûr e. Mirov ji hezkirinê xwe dûr e. Mirov ji dost û hevalê xwe dûr e. Gelek spas dikim. Xweş bû. Gelek spas. Wisa em ser xerîbî axivîn. Erê wala wisa. Nik ma bez bigirin. Na. Xerîbî zor e erê wisa. Rastî jî mirov li ku derê be kîjan diyarî be eger welatê xwe ji malbata xwe ji hezkirinê xwe dûr be çiqasî mirov kêfxweş jî be dîsa dilê mirov hinekî têşê bi rastî jî dîwarî de mirov hevdu baş fêm dike. Niha hinekî dixwazim tu xwe jî hunermendek jî yanî wexta tu dest pê kir jî te hanî ew zehmetiyên ku mirov di nav çand û hunerê di nav civaka me de ji ber ku wexta mirov jin bi ji xwe her alî de zehmetî heye di nav jiyanê de gelek zehmetî li benda me ne wisa yê di nav çand û hunerê de ew zehmetî hê bêtir mezin dibin û hê bêtir astengiyên gelek mezin wisa hene. Belkî me bi xwe yan te an derdorê Ez bawer dikim yê ku jiyan jî kiribin herin yê ku jiyan jî nekiribin hene. Lê dîsa jî mînakê gelek in. Ez dixwazim hem te jî yanî eger te duyal de astengî dîtin û an jî wekî din yanî mirov kare wek hunermendên jin ber ku gelekî kêm in di nav çanda hunera kurdî de, nav muzîka kurdî de xebatên din jî yanî gelek kêm in. Duyal de fikrê te çi ye û mirov kare çawa li ber xwe bide wekî jina ku em karibin nav civakê de vê rol û mîsyona xwe hê bêtir pêş bixin û em karin xebatê xwe berdewam bikin? Erê rast e yanî wexta tu li ewka hunermenda mêze dikî niha em bêjin niha 100% ancax jin hene. Ji ber ku Çiqan bêjin jin wek zilameke nikare mesela em bêjin karê hunermendiyê tişkî zehmet e. Te got mesela te bi xwe ev êş kişand te ev zehmetî ew dît an nedît. Bêguman yanî mesela em bêjin kişan em bêjin belkî mînak hebin nav me de ama her jinekê kurd hunermendek jin Mutlaqa ew dîtiye yanî ew êş Ji kişandiye malbatê ew ji nedîtî malbatê bî jî ji nav civakê de malbatê tu dîtî. nebîbînî jî wexta bandora derdorê Belê civak. gel civakê heye. Yanî min got ya serî de min got min dest pê kir û dîsa ez mecbûr bûm. Ew ji bandora milet bû mesela gel bi civakê wisa bêguman min jî ew dem derbas kir yanî min jî ew êş kişand. Ema ez dikarim vê nabêjim yanî got jinek bixwaze tişkî bike kes nikare pêşiya bigire. Ama ew jin gerek wî qewetê di xwe de bibîne. Yani jin aslında ne hani berê digotin ya jin belkî nizam cem we heye na digotin jin daraşkestiye. Hani daraşkestiye işte Nikare tiştekî. Nikare tiştekî bike işte bê qewet e yani hem ew dikirin yani narîn dikirin hem jî digot işte jin daraşkestiye. Aslında dar jin ne daraşkestiye. Ya ya ku dar ava kir yani bingeha civakê jin e ya ku ava kiriye. Dare û naşkê yani dibe şikandibin ama bi xwe ne şikestiye yani şikandin jî yek yani bi ew kê hatiye şikandinê. Ji ber wê ez dibêjim yani ku jinek bixwaze ez bi xwe mesela qîza eşîretê bûm, malbat pir bû hani mesela em bêjin Got qîza mesela em bêjin hanî malbat ne pir qereba xwe deh hebin deh bandor an sed bin sed bandor li ser te hene. Rast e. Min jî mesela ew ew kişand ama min li ber xwe da. Çaxa piçûk bûm na wexta mezin bûm ez vê dixwazim bêjim her jinek kurd dikare wexta tiştek di dilê wê de be tiştek di mejiyê wê de be bila çi sînora li pêşiya xwe nebîne. Yani jin bi qewet e. Belê. Gereke Yani wexta tu çand û hunerê difikirî muzîk ji xwe bi jina bi dayikê me wisa Yani dest pê kir. erê. Mesela em bêjin niha huner û muzîk yani muzîk heya îro kê aniye? Pişkî wisa ser bisekine em bêjin dayikê wexta zaroka xwe razîne stranekê dibêje, lorîkê dibêje. Êşekê bikişîne lorînê li ser yani tiştkî da stranekê davêje ser. Kêfekê wê hebî dîsa bi kêfê bi strana Ê tu mêze dikî bingeha wê jin e ema tu niha mêze dikî zilama maşala girtî ye û huner tu dibê qey ne ji bo jina ye ne ê jina ye tenê zilam dikarin karê hunerê bikin. Mesela em bêjin niha bernamek hebe ku çar hevalê zilam mesela hunermend tên yek jin tê. Çima ji çara yek e? Yanî bila hanî hevalên mutleqa ku bixwazin dixwazin karê hunerê bikin û bibin hunermend ama astengiya li pêşiya xwe dibînim. Ez dibêjim ew hevalên wisa bila çi astengiya li pêşiya xwe nebînim û dikarin xwe pêş bixin. Belê bi rastî em tevî te dibin. Yanî wexta mirov li gor berê difikire ev vê civakî de me gelek bi vê hereketa bi dozê re bi şoreşê re me gelek tişt şikandin. Li aliyê jinê de jina jina gelekî xwe li pêş xist. Bêguman ji xwe em niha deyndar in jî yanî em niha bêjin wexta jinek tiştekî bi ser xistibî ew jî bi xêra bi saya mesela em bêjin şoreşê ye. Berê jinên me wexta dihatin heftê salî. Sultan gotina xwe ji bîr nekirî serê şekir bibim telefonek me heye ji Duhokê. Hevalê Neçirvan li ser xetê. Belê min bi xêr hatin bernama Newa. Alo. Alo dem baş. Dem baş û bi xêr hatin. Ser spas belê ciwan kirin û biha kirin re silavê Neçirvan Zêreşî ji Duhoka datin ya. Ser çava silav û rêzê me ji bo Duhokê. Ser çava gelek spas. Em silav û rêzê xwe ji bo we ji bo gelê Duhokê dişînin. Hêvî dikim hûn baş bin. Memnûn zor spas gelek baş e gelek spas. Bi rastî ez gelek pê xweşhal bûm ez evro ku ez beşdar bûm nava programê te. Em gelek spas dikin ji bo beşdarbûna we. Eger gotinek we nêrînek we hebe kerem kin hûn karin ji me re daxwazê xwe bînin ziman. Ez ji xêra na hunermenda gelek hêja dikim. Daxwazek ji heye stranekê bo me Bêjtim ser şehîda zî din her straneka bêjtim ez dê pê xweşhal bim bi rastî. Belê em ê îro stranê xwe yê ku me teva rêzê de em ê diyarî we û ji bo hemû şehîdên Kurdistanê îro hemû stranê me ji bo wan in ji xwe. Gelek spas dikim. Gelek spas. Belê datirin û batir re slavên dîtirvan lêreşê bi giş karmendê Medya TV û her kesekî temaşeyî hewe dike dina Bi rastî ez gelek daxbarê programê te me. Gelek spas dikin. Em jî wek Med Muzîk silav û rêzê xwe ji bo we dişînin. Gelek spas dikin. Bînin xêr û xweşiyê de. Min pê xweş tu xweş bû min stranekê bêjî bi rastî ez Gelek spas. Min îro yek xwend eger hefta pêşiya me min dîsa ji bo we bixwînin. Gelek spas. Bînin xêr û xweşiyê de. Ser çava spas. Belê niha strana te dorê de narin ke em ji bo mêvanên ku me Telefonê beşdar bûn ji bo wan. Erê em diyarî wan Diyarî wan û hemû şehîdên Xwest ku Kurdistanê. em stran li ser şehîda bin bes ku Hemû stranê me piskirîk tune. Hemû stranê me jî em diyarî wan dikin. Diyarî wan gelê me ye ku niha li qada li ber xwe dide. Di vê pêvajoya teng ew de girîng de em silav û rêzê xwe ji wan re dişînin û stranê xwe jî heme diyarî wan dikin. Belê kerem ki niha strana Narînkê em ji te guhdar bikin dûr e. Narînkê piçikê dirêj e. Tiştek navê dî stranê. Wisa wê kêfxweş bibim wisa guhdarkirinê. Saeta te xweş. Xweştir. Rastî şo dema me pir zû herikî sila yan tiştê mirov hê ku baxê ve xebat û proje falan. Lê dem wisa pir zû herikî silanê te jî gelek xweş bûn wisa pê re wisa me çawa nizanî wext derbas bû çû. Eger peyamek te dawî hebe em ji dixwazin ji te re bigirin. Ez yanî gotina te ya dawî em bigirin zemê xatirê xwe bixwazin mê bi silana te ya dawî bernameyê bixedînin. Gotinên min peyamên min Em bi demeke ew re derbas dibin. Pêvajo ji xwe bi ber çava ye. Ez dixwazim mesela ev hunermendê me mesela tişta ku bikeve ser milê wa çi ye mesela? Kî em bêjin bi gevrê xwe, kî bi dengê xwe, kî bi gotinê xwe, kî bi qeweta xwe herek tişt dike. Yanî hunermend jî gerek e di vê pêvajoyê de rola xwe baş bilîzin. Gerek rolek wan jî hebe. Bi awayê mesela bi stran gotinê bê, mesela hestê wan bînin ziman, em bêjin ê mesela niha em bêjin straneke wexta tu dibêjî însan bandorê dike mesela em bêjin hîs dikevin dilê wa. Yanî ew jî ne tiştek yanî hunermend jî dikarin pir tişta bikin. Mesela em bêjin çalakekî û tiştek hebî hewce dike ku hunermend li pêşiyê bin. Yanî pêşendî ji mesela em ji bêjin xebatek be an jî em bêjin çalakiyek be tiştek be gerek ew jî rola xwe baş bilîzin û em niha berxwedana li Kurdistanê jî Ew însanê me yê niha li xwedan, berxwedana wan jî ji dil û can pîroz dikin, bejna xwe li ber wan ditewînin. Gelek spas dikim em jî tevî nêrînên te dibin. Em ji bo xebatên we de serkeftin dixwazin dibêjin riya te vekirî be. Em zî xatirê xwe bixwazin dûre em ê bi strana te berdawî bikin bernama xwe. Belê. Temaşevanên hêja bi vî rengê em hatin dawiya bernama xwe. Hûn jî karin roja şemiyê dubare Saet heştê Ewropa, nehê Amedê Bakur hûn karin dubare bernameyê temaşe bikin. Heta bernameke din li xwe baş binerin em dibêjin dem baş. Kerem ke Sultan.